Şimdi rojbaşta maşavane ja amen uçayın bu yer u peşketin da u peşkeş bekin irol rojavaye Kurdistan'e rojaki diro ki bu pişti cizire u kobane iroji reveberiya xwasariya demokratik ya Afrin'e ilan bu bilan kırna reveberiya xwasara Afrin'e şoraşa rojavaji kayet konağa kanu reveberiya kantona Afrin'e jeserokak du alikar u bistu du veziran pekte lejiya cizire u kobane cidatır ve reveberya Afrin'i peşengi ajındı pekvara. Rojava'yı Kurdistan'ı Rojaka dünya dirokira şahidi kır pişti kantonen ciziri Kobane ve careci Afrin'i hemen reşopand. Meclisa kanunsazı ya kantona Afrin'i lev kombu u bir yara dirokia ilan kına reveberya khasariya demokratik eşkere kır. Reveberya khasara Afrin'i jisarokak دو الیکار و 22 وزیران پکته لژین جزیره و کوبانه جوداتر و جن سروکاتیا کانتونا افرینه بکه جبو سروکا کانتونا هیوی ابراهیم مصطفى و جبو الیکارین و جی رمزی شیخ موس و عبدالحمید مصطفى اتن البجارتن جبو وزیر کارن در و سلیمان جعفر جبو پراسین عبدو ابراهیم و جبو کارن هندرین جی حسن بیرام اتن وزیفه دار کرن Seroka Reveberiya Xwesara Kantona Afrin'e hevi İbrahim Mustafa pişti son xwarinê tevî endamên din çû şahiya ku li qada azadiyê pêkti. Merasma ku bilan kirina xweseriya demokratik dest pê kir bi şahiya pîrozbahiyê dewam kir li qada azadiyê bi hezaran kes kom bûn û îlan kirina xweseriya demokratîk pîroz kirin. Ev beşeke dîmenên pîrozbahiya li Efrînê bû, ev dîmen mirov dikare bêje ku îro li gelek deverên Kurdistanê bi taybetiyê Rojavayê Kurdistanê mirov dikare bibîne. Ev coş û heyecana îlankirina xweseriyê li gelek deveran deng vedaye. Yek ji wan deveran jî başûrê Kurdistanê ye. Îro ji başûrê Kurdistanê jî pişkirêke bi wate hat li wê konferansekê hate lidarxistin hunerê piraniya partiyên siyasî tevlî bûn û pişkiriya xweya ji bo Rojavayê Kurdistanê anî ziman. Rexsina azadiya ciwanan li Silêmanî konferansa ji bo pişkiriya şoreşa Rojavayê Pêkanî tevî yeneke nûrenê piraniya partiyên siyasî û gelek sazî û rexsinan tevlî konferansê bûn. Endamê politbiroyê yeneke Mele Bextiyar di konferansê de axivî û kêfxweşiya xwe ya ji ber şoreşa Rojava anî ziman. Bextiyar pêwîstiya alîkarî û pişkiriya ji bo Rojava anî ziman û got em wekî yeneke hewl didin pirsgirêkên peyê de yên bi pedeke Serokatiya Herêma Kurdistanê û partiyên dinê Rojava re çareser bikin. Bextiyar bang li hêzên Navneteweyî jî kir û ji wan xwest ku guh bidin daxwazên rewayên gelê Rojava.
Bakhtiyar Bakşan ser Rauşa Rebere Gele Kurt Abdullah Öcalan Ji da khwaza serbest berdana wi anizman kasen dinen de konferansa da ahvin ji pishkriya khoya ji bo rojava anizman du konferansa de peyama peyada pejak u galak reaksinen juan khwanda kar u galak reaksinen den ji hatin khwandin Unhaji nüceyamaya derbare zor u zahmetiyen zivistan ede isal zivistan le Bakur Kurdistan u başur zahmeti derbas be jver barf u barane jana rojana zahmetir buye le Bakur Kurdistan le herabune le u le Bakur Kurdistan ji berferiye besedan gundan girtine Li Bakurê Kurdistanê berfa herî zêde bandor li herêma Serhedê kir. Li hin deverên Qerse, Ardahan, Agri û Erzromê bilindiya berfê metroyek û nîv derbas kir. Her wiha berfa zêde rêya bi sedan gundan birî û gelek gund jî bê elektrîk hiştin. Li Colemêrgê jî berfa zêde rêyên 126 gund û gundikan ji çûyîn û hatinê re girtin. Şaredariya Colemêrgê ji bo vekina rêyan 24 saetan xebatan dimeşîne. Li Praniya Herêma Botan û Amedê jî ji mij û barana dijwar jiyan zehmettir kir. Rayedarên meteorolojiyê li emberî lehiyan û qezayan welatî şiyar kirin. Li serîdê rêya Amed û Sêwregê li gelek deveran ji ber mija zêde mesafeya dîtinê heta 10 metreyan jî ketiye. Li başûrê Kurdistanê jî baran dibare ew sê rojin baran dibare li gelek deverên başûrê Kurdistanê baran bû sedema lehiyan li du okê ji ber lehiyan çar kesan jiyana xwe ji destan pênc kesî wendane. Li başûrê Kurdistanê ji ber barîna barana dijwar gelek taxên Hewlêrê di binavê diman ji ber vê yekê gelek saziyan hemû xebatên xwe rawestandin gelek welatî jî di xaniyan de asêman. Jiredanê xebatên rizgarkirinê yên rêveberiya hikûmeta başûrê Kurdistanê Fazil Îbrahîm agahî dan. Îbrahîm diyar kir ku tesîra barana dijwar li Şemamik, Meğmûr, Duhok, Zaxo, Akre û Silêmanî bûye. Dencema lehiyê di li du okê çar zarokan devera şêxan jiyana xwe ji dest dan û pênc kesî wendane. Li metropolên Tirkiye li hemberî xwendekarên Kurd êrişê nijadperest pêk tên. Li Bursayê pêr êriş pêk hatibû do jî komeke faşîst hewl da êrişê malên xwendekarên Kurd bikin. Li Bursayê piştî êrişa pêr do jî nijadperestan li gundê Görüklî hewl dan êrişê xwendekarên Kurd bikin. Nêzî 500 nijadperestên li hev kom bûn bi qîrîna sloganên nijadperest hewl dan êrişên malên xwendekarên Kurd bikin. Polisin demeke direj tiştek nekirin, di dema erişe de koma nijat perest astan kir. Eriş ve evdanin erişi yen komi nijat perest, bu sedema fıkarin, xwendekarin, kurdin li Bursa u bajarin din en Türkiye. Nazî nûçeyameya derbare komkujiya lîceyê de rayedarên Tirk ji bo kujerên Kurdan û ji bo kesên ku li hemberî Kurdan sûj kirine biparêzin çi ji destê wan tê dikin niha jî doza komkujiya lîceyê ji Amedê birin Eskişehîrê. Hêzên dewleta Tirk li navçeya Amed Lîce di sala 1993-an de tevî fermandarê Tugay Bahtiyar Aydın û leşkerek 17 kes kuştibûn. Dencema Udana Gali Lice'de Dozgariya Ahmet'e piştî 20 salan derbare ji berpirsyarên komkujiya fermandarên wê demê Eşref Hatîboglu û Tunay Yanardağ'da doz vekir. Lê berê parêzerên Hatîboglu Yanardağ hewldan rûniştina doza komkujiya Lice li bajarekî Tirkiye pêk were. Rayedarên Tirk tevî ku heta niha li Edliya Amedê li emberî tu karmendê dewletê yên dahatin darizîn rast êrişê nahatine jî lê dîsa ev daxwaz qebûl kir. Rayedarên Tirk bi behaneya ewlekariyê biryardan doz li Eskişehîrê pêk were. Heta niha rayedarên Tirk di seyidê doza Uğur Kaymaz gelek dozên kujerên Kurdan dahatin darizîn sewqî Eskişehîrê kirin û li wir jî dan berat kirin. Platforma Adaleti ya Liceyi nerazi bu nişane bir yare da uwe li dici bir yare sayılı da gaza da sura bengahin bide.
Le dirbesiye doj bu se şehidin YPG'in menajiri u du şervanin ku le haseke jana xoş desta bun merasima ve şartine bu bi 10,000 kes tevli merasime bun u carekadın di sözüye xoya bi şehidin ra anizman. Dışarı li bajaroka mena cirdi du juan Arab se şervanin YPG yin binave Saad Dun Ose, Hawas Ahmed Abbas u Khalid Ahmed Ramoj yana xoş destabun. Dolu dirbes yej bu her se şehidin YPG merasime gebu. Bi hazaran kestevli merasime bun u bi soza parasına nırxan se şehidin xoyal goristana şehid Rüstem Cudi ve şartın. Lali edin cenazeyi du şervani YPG Mahmud El Velo, İmad Abid Ahmo, yen berya du mağan li derik u hasa ki jena xoaj dest dabun u li ur hatibun veşartın, li ser da xoaza malbatin wan ew birin berkevri u li ur hatin veşartın. Serok Vezîrê Tirk Recep Tayyip Erdoğan ji bo hin hevdîtan li Îranê ye. Erdoğan beriya biçe Îranê li Enqere axivî û got ku ew ê dadgehên xwedî erka taybet rakin. Erdoğan do beriya çûyna Îranê axivî û got ku ew ê dadgehên xwedî erka taybet rakin. Erdoğan îziman ku wê dosyayên dadgehên taybet dinêrin jî dewrî dadgehên cezayên giranê normal bikin. Erdoğan zaman ku ve kanuna tek hoşuna lideri terörleri rakın le halen peviz le kanuna cezaya Türk zede bakın. Le Aliyeddin Vezir-i Adalet Türk Bekir Bozdağcı diyar kurku ve kanuna rakına dadgeyin Xwedî Erka Taybet berya meclis bu kefe betlaneye derkin. Ya da İstanbul'e bu adalet bu roboske adalet doji meşek pekani radarın Türk polisin Türk ev meş astan kır ya da yan narazi bu nişanda u gotun hatta ku kujer u berpresyar hasabı bidin ve de her 28 temhede lukolan ambın. Reveber ve endamen şahı İhada İstanbul'e do bidakhoza jroboskere adalet li berlisaya Galatasaray'a kombu. İya dayan xwest ku heta qada taqsîmê bimeşin û daxwaza edaletê ya ji bo roboskê bînin ziman. Lê belê polîsan pêşiya girseyê girt û neayişt heta qada taqsîmê bimeşin. Li ser vêjî koordînatorê komîsyona edalet û heqîqetê Abdulbakî Boğa daxuyanek xwend. Boğa Balkşan ser rola Serokwezîrê Tirk Recep Tayyip Erdoğan û Serokê Fermandariya Giştiya Artêşa Tirk Necdet Özal ya di konkujiya roboskê de û daxwaza darizîna wan û berpirsyarên dinanî ziman. Boğa got hatta berpirsyarên kom kujî hesabê bidin ew ê di her 28 mehê de derkevin qadan û daxwaza edaletê bînin ziman. Boğa biryara bêedaletiya dozgeriya Artêşa Tirk jî rex nekir û diyar kir ku ew ê jî li dijî biryarê serî dadgeha cezayî ya namnetewî bidin. Üçeme Davij İtalya Serokomare Türk Abdullah Gül bu hınev ditinan çu İtalya Erdoğan ve Lugur derbare tekliyen do alir Rauş Abori u yekti Avrupa'yı tekliyen yekti Avrupa'yı da ditinan pek bine. Gül do tevi gelek vezir u karzadan çu Roma'yı Gül ve Serokomare İtalya Napolitano u Serokvezir Enrico Letare ditinan pek bine. Gül ve Paşeci biçe serdana sanatı u şaradariya Roma'yı u duraji tevli vekirna foruma karya Türk İtali bibe. Gül ve derd itinandı jibo müzakereyin endamtiya yektiya Avrupa jiradarin İtali pişkiri bu kaza. Derd itinandı ve her vaha tekliyin doali ve efkariya aboriji ve rın guftu gokırın. Görüşlerini açıklayacaktır ki. Nüçeyme ev kastibun hatta jarak edin bimin du kaşiyede den başın.